Ehmedê Xanî di sala 1650 de li herêma Hekariyê li gundê Xanê hatiye dunyê. Jiyana wî di nav perwerdehiyê de derbas bûye. Perwerdehiya xwe ya pêşîn a olî li cem bavê xwe digire. Paşê di medreseyên Bitlîsê û Xelatê de dixwîne. Xwendina xwe li Bexda, Şam, Heleb û di medreseyên Îranê de jî pêş ve dixe. Di medreseyên Îranê de hînî felsefeya Îslamê, astronomî, fîlolojiyê û di medreseyên Sûriyeyê de jî hînî felsefeya Yewnanî dibe. Ehmedê Xanî bi xwe di bin bandora fîlozofên weke Arîstotales, Farabî, Şehabetînê Suhrewerdî, Muhyedîn Îbn Erabî, Eliyê Herîrî, Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran û gelek fîlozofên din de dimîne. Bi fikir û ramanên xwe ve rê li pêşiya fîlozofên li dû xwe vekiriye. Ehmedê Xanî di dîroka Kurdan de bi nav û deng e. Derbarê pêşveçûna çand, huner, wêje û zimanê Kurdî de cihê wî cuda û pir girîng e. Di 14 saliya xwe de dest bi nivîsandinê dike. Piraniya pirtûkên xwe bi Kurdî bi zaravayê Kurmancî nivîsandiye. Bi taybetî ji bo ku zarokên Kurdan baş hînî ol û zimanê xwe bibin, pirtûkek bi navê Nûbihara Biçûkan dinivîse û nîvê pirtûkê jî Dike ferhenga Kurdî-Erebî û ev ferhenga wî di dîroka Kurdan de bûye ferhenga herî pêşîn û bi sedsalan ve di medreseyên Kurdî de tên xwendin. Tevî Kurdî çar ziman, Tirkî, Erebî û Farisî jî dizanîbû. Ehmedê Xanî ji bona perwerdeya zarokên Kurdan medrese jî vekirîye û li wir ders daye xwendekaran. Di medreseya Ehmedê Xanî de ji xeynî dersên olî, Dersên zanistê yên weke felsefe, dîrok, wêje, erdnîgarî û astronomî jî dihatin dayin. Helbestvanê bi nav û deng Smaîlê Bazîdî û gelek wêjevanên Kurd di bin bandora Xanî de mane. Ehmedê Xanî di sala 1707 de li Bazîdê diçe ber rehma Xwedê û tirbeya wî li Bazîdê ye.